AkrêWikipedia azad. AkrêAkrê bajarekê Bakurê Kurdistanê Kurdistana Başûr e. Ev bajêr dikevit navberan Dihok, Hewlêr, Mûsil û Amêdiyê. Bajarê kevin li pala Çiyayê Akrê û li gelek taxan, serbanê, malekê, hewşa, maleka diye. Lê niha bajêr ber bi aliyê deştê ve zêde dibit. Kelha Akrêya kevin bêguman yek ji cihên asê ji bo bergiriya dijberî dijminan bûye. Li dema hatina leşkerê Ereban Kelha Akrê yek ji cihên şerê dijberî leşkerînê İslamê bûye. Ev kel niha biyaneyeke bêxudan e. Karên girîng li vê kelê hatine kirin. Ji wan karan anîna avê bi boriyan ji nihalekê bo ser çiyayê. Hekatiya civakî ya bajarê têkelek ji jiyana bajariyan û xelkên eşîretî ne. Akrêyî wekî bajarê ji numûneyên bajarwariya kevin ya Mîrgeha Behdînan in. Lê eşîretên mîna zêbarî, herkî û sûrçe rolên gelek girin di dîroka vî bajarî de lîstine. Yek ji bingehên rewşenhezleriya Mîrgeha Behdînan Akrê bûye. Hin cihên girêdayî bi Akrê ve mîna gundê şoşê jî gelek zana, nivîskar û xwezan van pêkhandine. Nahiyayên Akrêyê navên fermî Akrê hicî dînar te girdestin cihên turîstîk Kelha Akrê, Sulava Akrê, Kanî Zerek, Mezar Abdülaziz, Navdarên Akrê, Miqedim Aziz Akrêyî, Kemal Akrêyî, Huner Selîm, Mihemed Teha Akrêyî, Hoşyar Zebarî, Lezgîn Şalî, Babakir Zebarî, Reza Zeber Axa Zebarî, Ferzinda Zeber Axa Zebarî, Dengbêj Ahmed Zebarî, Xwezanvan Borhan Zebarî, Seîmel Zebarî, Dîndar Zebarî, Zeber Axa Zebarî, Fars Axa Zebarî, Xanu Axa Zebarî, Abdülbarî Zebarî, Safarî Nakabî, Xwezanvan Keyît Sadik Sûrçî, Sabah Abdülrahman Sûrçî, Koma Dawetên Sûrçî, Xwezanvan Şêban Sûrçî, Norwîj, Şeyh Ahmed Sûrçî, Şeyh Ahmed Sûrçî, Şeyh Takyadîn Abdullah Sûrçî, Şeyh Muzher Takyadîn Sûrçî, Şeyh Samilbak Takyadîn Sûrçî, Şeyh Sahabat Sûrçî, Şeyh Muhammed Sadık Sûrçî, Çavkanî, girêdanên derve wêne Akrê. Çavkaniya herî mezin Wikipedia azad. Li ser Google'ê Wikipedia azad binivîsîne, Wikipedia bi vî avayî binivîsîne, Wikipedia Kurdî binivîsîne, tunê gelek tişta bibîne. Zor spas.